Bi dehê hezaran derbiderên Kurd yên ji şerê li Efrînê rû da di metirsiyê de ne. Di kampên PYD'ê de li gundewarê Helebê, ew jî li gel hatina werzê zivistanê li gel belavbûna nexweşiyên demdirêj û nebûna pêwîstiyên jiyanê dikin. Kampên PYD'ê li deverên Til Rifat û Fafîn û hin bajarokên dî nêzîkî 50,000 derbiderên Kurdên Efrînê li xwe digire û ew derbider gazin ji nebûna kêmtirîn pêwîstiyên jiyanê dikin. Li gor ku derbider dibêjin jiyan di wan kampan de di sîbera nebûna pêwîstiyên sereke û negirîngîdana rêxistinên mirovî li gel rêgirî li pêşvegera wan derbideran ji bo Efrînê ji aliyê çekdarên PYD'ê ve krîz û azar û karesata wan bêhtir dike. Li gel hatina werzê zivistanê û metirsî ji hemû aliyan ra serî derbiderên wan kampan tê ku hevdemî belavbûna nexweşiyan kêmtirîn xizmetguzariyên tenduristiyê jî di wan kampan de nînin. Hejmarek nexweşî di nav sivîlên wan kampan de belav bûne, mîna nexweşiya kulbûna kezebê E û B û nexweşiya jana zirav anko sil. Bi taybet di nav derbiderên kampên bi navê Berxwedan û Serdem ji ber nebûna dermanê wan nexweşiyên metirsîdar. Gelek astengî û metirsî li pêşvegerê ji bo Efrînê jî hene, ji ber binpêkirinên ku grûpên çekdar derheqê welatiyên deverê dikin, herweha rêveberiya ferzkirî ya PYD'ê rê nade derketina wan derbideran ji kampan bi bahaneyên cuda. Derbiderên ku daxwaza veger ji bo Efrînê dikin yan dixwazin berê xwe bidin Helebê, daxwaza 100,000 lîreyên Sûriyê ji wan tê kirin û ew yek ne berdest e ji bêhtiriya wan derbiderên ku ji malên xwe reviyane û mal û milk û serwet û samanên xwe li dû xwe hiştine ku talankeran çi ji bo wan nehişt. Gihiştin jî ji bo Helebê ne asan e, ji ber çekdarên rejîmê û yên PYD'ê rê nadin derbideran ji bo ku xwe bigihînin Helebê, ku ew derbider neçar dibin, birên mezin yên pereyan bidin qaçaxçiyan û raserî girtinê û mayîna tên. Derbider mîna dîlan di kampên paşguhkirî de asê mane, hemû rê li pêş wan girtîne û neçar mane çaveriya çarenivîsa xwe li gel nexweşî û germ û serma û nearamî û birçîbûnê bikin.